Temaşevanê ji her berdewamiya vê yekê mijara Hesekê niha Hozan Xelîl çalakvan ji bajarê Hesekê mêvanê me li stûdyo ku ev e du roj ez bawerim li bajarê Hesekê hatiye. Enî tu li bajarê Hesekê bo rûdayên em bêjin herî dawî li bajarê Hesekê te bi çavê xwe dît. Tu karê ji me û temaşevan re behsa vê yekê bike. Li bajarê Hesekê çi çêdibû? Bi taybetî di aliyê meydanî de hege em li ser rawestin. Mamoste wek anaka me di teqrîrayê de jî dît nû bajarê Hesekê bi rastî ev heyî demek di dema tarî de gelekî xerab wedayê na. Ji ber çi ev êg xwe bi DAIŞ girtine ev çekdarên xwe bi DAIŞ girtine li taxa Wêran bi taybetî li wê dekê geh dixwazin hicûmî taxên Kurda bikin û geh jî dixwazin hicûmî navenda bajar bikin. Ya di bin destê rejîmê de ye, rejîma Beşar el-Esed de. Fe di vir de di vê hefteya talî de bi teyaran hicûm anîn ser û gelekî ew topbaran kirin. Di vir de gelek jî jê derketin û reviyan. Teban wan jî gotibû ji yanî rejîma rejîmê ji xelkê re gotibû, ji xelkê sivîl re gotibû derkevin ji wê dekê ji ber em ê em ê topbaran bikin vê taxa hanê. Gelek yanî wek em dibînin yanî ev taxa hanê dorpêçkirî ji nîzam û alîgirê wêna YPK jî li wê dekê li ba Cisrê Beyrûtî qenasê wan hene û li wê dekê nahêlin gi kes bi aliyê taxê Kurdî diwerin. Kekê Hozan yanî gelek rewşa bajarê Hesekê gelek agahîn tê tevlîhev bûye bi taybetî. Dikare ji me re bide xuyakirin yanî bajarê Hesekê di navbera kî û kî de yanî Eger em bêjin rejîm li wê dirê desthelat e, hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD'ê jî li wê dirê ne û te anî ziman jî çekdarên DAIŞ'ê yê terorîstî ew jî li bajarê Hesekê niştecî dibin. Yanî ew taxên ku her sê ev her sê hêzê lê niştecî bin. Tu karî ji me re bêjî? Belê mamoste. Li cem me taxê Kurdî Salihiyê û Miftî û Kelasê û Tilhecer û û qismek ji Ezîziyê evana di bin destê çekdarê YPK'ê de ne. Tê li cem me merkeza bajar. Merkeza bajar ew û Merabع el Emnî heye û taxa Heyy el Eskerî û taxa Neşwa Xerbî û Neşwa a Şerqî evana di bin destê rejîma Beşar el Esed de ne. Bin destê quwa hêzê nîzam de ne. Li cem me dimîne Xwêran. Wêran eweya ev çekdar in tê derketin geh berê ku em bi Cebhet el-Nesra re bûn. Berî wêna digotin em ehrarê Wêran bûn. Berî wêna digotin em ehrar Şam bûn. Ewilî destpêkê derdiketin muzaharatên sivîl ev kesana. Piştî wêna nîzam çû cem wan got em ê we wezifînin. Rastî ew wezifandin di xedemat feniyê de ew mudîrîk mezin e li Hesekê. Li wê dekê ew wezifandin bi eqdê du meha û sê meha. Piştî ku ev eqdê wan xilas bûn bi rastî dîsa vegeriyan derketin muzahara û texrîbê bikin. Ew taxa hanê bi rastî gelekî xerab tê de hene. Ev çekdarên xerab yani gelek cara xortê me Kurd xwendevanê me ê gil zankoya hendesa medenî û a kuliya iqtisad gelek cara ew şoksa dadixistin. Belê. Li cem me dimîne taxa Nasra. Ew taxa Nasra dibin wek dibê çekdarê ê mesîhî hene. Li wê dekê ewana li wê dekê ew jî yanî wek dibê hîmayeta vê taxa hanê dikin. Yanî ew te behsê kir çekdanên li taxa Xiwêran bi taybetî. Yanî ew bi ser DAIŞ'ê ve ne niha bi taybetî vê demî de? Vana piştî ki nîzam ji li ew dewarak hey jêr dibêjin cidî li mechûl li wê dekê got em ê li wê dekê hacizekî çêkin seytarakê yanî got em ê rabûl Ehlê wêran qebûl nekirin ev çekdarê li cem wan a. Rabû vana çawa kir de'w li li DAIŞ kirin ku werin bi me ve wê nîzam bajar biselimîne Kurda yanî. Belê. A baş. Yanî wekî agahiyan jî ji dera Sûriya mafê mirovan jî behsê dike bi 60,000 kes kesên sivîl li bajarê Hesekê koçber bûne. Ew jî bi sedema topbarankirina hêzên rejîmê li ser taxa Xiwêran û derdora wê. Yanî heta çi astê ev nûçe rast e? Tu jî li wê derê bû hinga Belê rast e. Ev nûçe hanê ew berî demekê yanî rejîmê ji ehlê Xwêran re gotibû ji wê de derkevin ji ber em ê topbaran bikin. Rastî gelekî yanî so ji wan re yanî mudde nedihedidandin bes got derkevin wek dibê bi bi zûtirîn dem yanî. Fe derketin ew kesana berê xwe dan taxên aram yanî ew ne aramek yanî wek dibê nisbî ne in wela bi derb kêr in wan bibêjin. Ev taxana wek çûn gelekî bi aliyê mesakin meheta de bi aliyê neşwa neşwa de bi aliyê Salihiyê de bi aliyê Ezîziyê de bêtir bi van taxa hinek ji wan derketin ji dervî bajar jî berê xwe dan gunda. Li aliyekî din her em ê li ser taxa Xiwêran em ê rawestin. Yanî li gor agahiyan demê hêrîşkirina rejîmê li ser taxa Xiwêran hêzên YPG'ê jî hevbeş bûn di vê êrîşê de. Tiştek wisa hebû? Berî demekê di Foxek van yanî şeş kes tê de bûn heft kes bûn endamê YPK bûn. Gotin in walla bi şaştî derbasî Xwêran bûn. Şeş heb ji wan hatin kuştin û yek jî wî êsîr kirin. Fe di vir de YPK got ku em ê derbasî Xwêran bibin, em ê îqtîham bikin. Em ê îqtîham bikin û her rojê wan bi rastî yanî me dît û digotin em ê îro derbas bin, em ê îro saet 12 derbas bin, sibe em ê saet 12 bi şev derbas bibin. Bes rejîmê dixwest YPK tenê divêya Yanî di vî şerê hanê de ew bi tena xwe yanî derbasî Xwêran bibe. Bes lê bi dû de rejîmê bi teyara û bi diriya çekdarê xwe re yanî û YPK jî li ser taxa ew jê dibêjin Heyl Eskerî yanî li wê dekê Cisrê Beyrûtî li wê dikê seyterak xwe çêkirin û ji wê dekê jî dibêjin û çekdarê wan davêjin çekdarê ê di Xwêran de. Belê. Yanî ew kesên em werin li ser ew kesên koçber bûyî bi taybetî behsa hejmarekî mezin dikin 60,000 kes berê xwe dane kû derê ew heger te anî ziman jî yanî her li hindirê parêzgeha Hesekê de mane yan diçûne em bêjin bajar yan gundên derdora Hesekê. Ew hinek jê li taxê li taxên din yanî wek Neşwa, wek Salihiyê, wek Ezîziyê hatin wê derê wan van devera û miftî gundê miftî û Til Hecer û Mesakin Meheta ev cihek lê tiştek lê tune yî û gelek jî derketin gundewar çûn gunda yanî. Rewşa wan çawa ye? Rewşa wan koçberan? Bi taybetî heger em werin li ser koçberên Kurd em rawestin. Na ez behsa koçberê ê Xwêran dikim evana Ereb in yanî bi rastî. Belê koçberê Kurd hebûn di nav wan de? Bi xwedê ew bi xwe malên Kurd hebûn li li Xwêran. Bes ewana ji mêj de derketin yanî ne ji tişkî nehê. Belê, em ê werin li ser rewşa aborî ya di hundirê bajarê Hesekê de bi taybetî piştî van êrîşan li ser parêzgeha Hesekê ev e demek dirêj e ku şer û pevçûn di navbera hêzên cuda li parêzgeha Hesekê derdikevin. Rewşa aborî çawa ye? Tu jî li wê derê bû. Rewşa aborî te çawa dît li wê derê? Xizmetguzarî çawa ye? Xelk çawa jiyana xwe bi rê ve dibin li parêzgeha Hesekê? Belê. Rewşa aborî gelek pir zehmet e. Piştî destpêka wek dibên şoreşa Sûrî. Ji wê çaxê di heya aneka rewş bi ber û xerabiyê dire. Herb herb xerabtir dibî yanî. Di dema talî de gelekî rewşa aborî xerab bûbû bi sebeba muhasara muhafeza Hesekê ji qîbelî Daiş û ev çekdarên din. Yanî nema em mewadê temwînî ê esasî nema ji Şamê ji Şama paytext û ji muhafezatê din derbasî Hesekê dibûn. Û girtina sînor di orta Başûrê Kurdistanê û Rojava de jî vê jî tehdayek mezin kir. Û bi nefsa wextê jî girtina sînorê Tirkiyê yanî mewadê temwînî nema ji van herduka û meûnat em nabînin derbas dibin illa kêm gelekî kêm. Eveya hişt gê rewş xerab bibe. Ji xeynî wilo peydabûna mazotê û benzînê peyda nabe bi derb kêre. Peyda dibe jî buhayî nirxê gelekî buhayî. Di vir de kirê buha dibe. Gelek tişta bi xwe re buha dike. Gaz ew jî peyda nabe. Yanî ez dikarim ji te re bêjim qelîna gazê zêdî 4000 lîreyê Sûrî tê firotin li sûkê reş ew jî ne wek dibê li navendê êg mu'temedîn e. Belê, yanî rejîm li eger em bêjin parêzgeha Hesekê ne ew bi taybetî desthilat e. Li deverên cuda eger em bêjin taxên cuda rejîm tê de heye bi şêwekî eşkere. Rejîm taxê Kurdî de peyda nabe. Belê. Lê seytaren wan hene hîn manê yanî li pişt taxên Kurdî ne. Wek seytara a li ba Gaziya Sebax. Dewara ku li wê dike heyî navê na dewara Sebax jê dibêjin. Weya li ser riya Qamişloyê. Ricêm hîn di wê dekê de ye. Li gundê Silko ew jî li pişt Salihiyê ye. Li wê dekê jî seyterak ricêmê li wê dekê mayî. Tevaya miletê wê de Kurd in taban. Te rewş bi alozî anî ziman. Yanî her du encûmenên Kurdî heger em pirsa dawî ez ê ji te bikim her du encûmenên Kurdî ji bo em bêjin bi taybetî taxên Kurdan çi alîkariyê dikin? Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Mamoste Encûmena Kurdî û Encûmena Gel di destpêka şoreşê de wextê carekê Serok Berzanî ji me re alîkarî şandin wê dekê baş tewzî kirin. Piştî wêna Dezgeha Xêrxwazê Berzanî wê jî birinc şand û hinek mewadên temwînî dîsê jî baş hat tewzîyekirin. Yanî em karin bêjin baş xetandin yanî. Bes lê di demê talî de piştî navkokî ket orta wan de me tima ti me'ûnat nema digihên bajar. Di vê dekê de Encûmena Gel wan ew alîkariyên besît tên didin hevalê xwe tenê. Yanî eveya. Bi şêweyekî needalet mebesta te tê bilavkirin. Belê. Yanî gelek cara dibêjin inu heg hûn ne hevalê me bin em nadin we. Bi eşkere. Eşkere dibêjin. Dibê ku hûn ne hevalê me bin em nadin we. Belê. Belê gelek spas bo Hozan Xelîl çalakvan li bajarê Hesekê. Tu bi me re bû. Gelek spas bo beşdarbûna te. Gelek spas. Spas mamoste.